We be bernama vê hefteyê de em mêvanê xatîka xwe yê hêja ne, xatîka Fatma. Nexweş e ji ber wê nikare rabe ser xwe em hatin mala wan û em ê hinek pê re xeber bidin. Me seh kir heqîqetê tiştê ku serê wan de derbas bûne îbret hene di wan de wekî Pirê însanê vê herêmê ew jî hinek teadeyan dîtine, hinek nexweşîn serê wê de derbas bûne çend sal e. Em ê înşala tevî pê re xeber bidin ka wê ji me re çi bêje xatîka me. Selam aleykum. Aleykum selam. Çawan in baş in xatî? Baş Xwedê te razî be. Me got xatîka Fatma îca win ji kê derin win eslê xwe? Eslê me Dicle ye. Dicle. Qeza Diyarbekir. Qeza Dîcleyê me qeza Diyarbekir. Ji nav Dîcle ya gund? Yok gundê day. Gundê wê. Kîja gund e? Bako. Bako. Kurmancî navê? Pek ba Zaza dibi Bako. Tirkî de dibi Pekmeçîler. Pekmeçîler. Mezin e gundê wê ya? Normal 200 200 mal heye. Hûn wê der mezin bûn? Wele me Neh sal wira mam. Neh sal. E. Erê. Vir de me hat mala mala xwe anî vira. Anî Diyarbekir. E, me anî Diyarbekir. Gerey me Abdulxafur. Qîza me yê qîzika bindin. Gundê de yaşim. E. Bûyî û sê hev jî. Ew li gund çêbûne. E. Sê hev vira, sê hev qîzik, di hev lawik. Erê. Pirê heyata we li gund derbas bûye heta zariyê we çêbûne. E, di ne sal me wira ma. Ne sal şunda me mala xwe anî vira. Îca bi çi we xwe xweyî dikir xwarin? Walla me xwedî hema bavê diço ser texsiya xelqê çalışmış dibû yo meywî dida. Ser taksiyê. E yekî bû. Ser dixebitî zemankî zemankî şinda diçû qalib. İnşaat. Qalib inşaat xwe lê dixist. Bi yome. Zemankî wê qalib qediya çû Dicle Barajî. Dicle Barajî. Wira 10 sal çalışmış bû. Dicle Barajî hat mal çû Entaf. Entaf da çend sala wira çalışmış bû. Sêqurta wî tamam bû emeklî bû. Emeklî bû. Emeklî bû. Li gund te dî însanê gund ya bi erd xwe xweyî dikin. Erdê wan hene. Me ser malê bû. Mal mal me tune bû. Me hat vira. Tiştê xwe mala me wira tune bû. Me hev armîş bû mala xwe serî xwe. Me mala xwe anî vira. Erdê me gund tune ye. Win jî bi xwe ji wî gundî bûn ya? Na me mala xwe serî me gundkî din bû. Mala xwe anî bi gundê me. Ê gundê me de malî wa tune bû. Erê. Yanî tu bi xwe ji wî gundê bûyî mala Ez gundê xwe bû. Xezûrê we ne Mala xwezîrê min ne gundê me bû, ez wê gundî bû. Erê. Mala xwezîrê min jî hat gundê me. Meriv merivantî bû ha. Hat gundê me malê erdê we tune bû. Îca di zaroktiyê de yanî li gunda keçik win bi çi we xwe meşxûl dikir? Mala bava we çi bû? Henda ba wexta gede bû. Wextê gede bû wextê. Ez evlemiş nebûbû he. Beriya wî. Ê wê zeman me diçû ber karika. Te re bibêje de heywan me hebû, karîk me hebû, me diçû kona, gome me hebû, me diçû gome. Ava me tune bû, me wê zeman diçû gomeyê me hebû, me diçû gomeyê xwe. Win diçû. Bavê min diya me. Me diçû wira, me ava me tune, me zemankî wira dima me dihat gund. Me dihat gund av tune bû. Bona avê me diçû kona, kon bû, yê gome bû mesela. Me diçû wira, zaritiya me ji wer bû, me evlemîş bû, evlemîş da ne ser ser malê ma, me arimîş bû, me hat wira. Ya gund xweş bû ya bajêr xweş bû yanî? Ê wele bajêr me hat wira da îdareyê me ne xweş bû, dirûm me xweş nebû, me feqîr bû. Hîna hecî eskerê xwe nekiribû. Hîn me hat mal, hîn diçû çû esker. Evdilxefûr hebû û keçike qîzika min jî hebû. Çû eskerê xwe kir hat û deme feqîrê derbas kir. Çok şikir ano baş, îdarê me baş. Ca zarî we çend hene? Pênc heb. 5000 î. Sê hev qîzik e, du lawik. Evdixefûr e, yek law me heye. Erê. Evdixefûr mezin e, lawik din piçik. Evdixefûr Cema wan yanî tedî zarok li ber destê diya mezin dibin pirê ji wan. We wan bi çi awayî mezin kir we çi nesîhet Wala me çi awa mezin kir Evdixefûr pênc salan gund da çû oqil. Evdixefûr ê mezin e. Erê. Pênc sal çû oqil û bavê çû esker min jî gund da mala me vira me çû misafirê me pir gund de dima. Û pênc salan gund de dixwend. Erê. Pêşî. Tenî bêr bêj. Erê erê. Pênc sal bû. Pênc sal şinda hat vira oqil we virayê wan binî me de nizin navî oqil çî. Erê. Çû vira oqil ez xefûr oqilê qedand tecîl kir. Ez xefûr. Eskeriya xwe. Bû tecîl kir ku ez dixwîne. Erê. Wî dixwend. Wî dixwend tecîl kir çe camî. Çû camiyê jî. Çû camiyê ji xwe nimê kir, keyfî me dihat. Me digot çok şikir la gedeyê me diçe camî. Ev xefiş pir gedeyê temîz bû. Ê çû camî û keyfî me dihat me got wela gedeyê me dere camî. Rok ser dolmîşê yekî de çalışmîş dibû. Yek bi sirmûn, yekî bi nizan kî bû. Dolmîşê Dolmîşa. na bajêr şehîrê. Na na dolmîş tüp tüp dibir. Erê. İşçî dibir. Ji xwe re ser wê dolmîş bû. Dolmîşa qerekî ser bû. Çalışmîş dibû û şevkî me dî yekî derê me xist. Me ji de kir polis. Polês. E. Me got xe çi hatî got me hatî qesta me bine digirt. Got me tişkî nehatî filan bêva. Ev dixefiş ser dolmîş derin saet 11 de tê mal. Ew ji 11 de hat. Hat me mal bû me mêze kir. Ne telefon hebû tişkî tu nebû. Wî zeman tişkî tu nebû. Derî ser me de girt, derî demir derî din ser me girt. Estağfirullah. Wata hat derî derî xist min nizan kî hukma derî xist derî me şikand. Derî me qa pî jor a. Mala me ev misteq ev misteqîm bi mala me bû ha. Erê. Bîna nebû ha. Bînayê tune bû. Na bîna tune bû xanî me bû. Erê. Tedî derê demir derve heye. Yekî derê demir vekir me nizan kî ver kiribû. Ha diyar derê me da diyar darîn bû. Erê. Ningê xwe lê xist derê me şikand. Derî şikand hat hundir sê çar hev. Me got we çi me dixwazi we di min çi tişkî naxwazim got me hatî vira rûdine filan bêva. Yewaş yewaş got la wê kî ye çi bûyî Evdixefûr kî derayê ni filan bêva. Hinkî ser cadê sekinî hinkî hat jimê mala me kir. Me başmîş kir nehişt me her derva nehişt me û her derî vek û her salonê jî. Dolmîş yaqlemiş kirî ku li Evdixefûr bir. Polis yaqlemiş kir wa têlefona mala me kir û wa re got me yaqlemiş kirî were. Erê. Wa polis çû. Polis çû û kilîtê ereba anî da me ku ha ereba we ku me wê yaqlemiş dikin me hinkî îfade wa digire me gîna tîne. Erê wisa got. E wisa me re got. Got me divê îfadeyê wa dikirin tîne. Me got gedeyê me tişkî nekirî çi camî nime kirî. Tişkî xirab nekirî. Û gedeyê hêlê gedeyê me tune tişkî tune we dibin kê dera. Got me divê îfadeyê wa dikirin tîne. Gede bir 26 ro. 26 ro tune bû. 26 ro 26 dernexistine mehkemê. 26 ro na. 26 ro ra ma îşkence kir. Me geriya me nizane heye me nizane tune ye. Me geriya geriya tune bû geda me diçû camî. Geda hat ku yek ceza vî hatî berdanê ku Evdixefûr gotî her xwa min wa camî daye her xwa min re bibêje ez way filan cî da me. Me nemirî ya mirinê xirabtir kirî me. Got 26 ro. Geda hat geda me re comî de got geda hat got daye yekî ji me re hal mesela wer gotî. Gotî we ceza vî da me pirs xwe jî wa jor me ankî me jor. Got wira ne got wele me nemirî la ya me mirin xirabtir kirî. Got yanî me viran xebera we hebe. Ê me jî zano wira bû heta 26 ro me xebera. 26 ro derxist bir mehkemê. Me çû mahkimê yekî xeber da me ku gerê we hati mahkima. Mahkima berî te dî hinda doxim bû. Bê tu zani? Erê erê. Paş doxim da bû. Me çû doxim heta ortê şevê me wira sekinî yekî ji me re got erebak spî ku wextek çû bizan mahkum bir. Me çû wira sekinî me mêze kir ereba spî bû. Fena dolmîşa mezin bû. Ereba çû gede me me zani gede bir. Gede bir me hesiya pirs kir go gede birî hin Bîngol. Hûn neketin mehkemê? Na. Ha. Na na me neketî. Me nizani birî mehkemê. Yekî ji me re goa me bi hesiya. Na na mehkema me nizani me anî neanî heye tune ye. Yek me re go îr tê mehkema. Wexta ereba spî wî ereba çû ma ku min dir danin ji xwe re her mal a. Me re wer got. Got me pirs kir got çî Bingolê. Got gede bir Bingolê. Gede bir Bingolê ez ser sibe rabûm me me nizan Bingol kê derayê. Me nizan here. Me pirs kir kir me çû Bingolê. Çû Bingolê Evxefûr Hat ber pencera got lam çer bûyî û mêze kir dest wî werimî ya xwe bûyî. Got çer bûyî ku îşkence kirî. Got ez îşkence kirim min got ez ceyranê aşmiş kirim û dest min seqet bûm. Mahkema wî mahkema me nedî mahkema din de me dî. Me dî wer got. Me bîngola gorişmiş hev bû me hat mal. Ê me hesiya carek daha tînim mahkemê Bîngolê tînim Diyarbakir. Erê. Me çû mahkemeyê me dî savcî îfadeyê wî kir. Got pê me îşkence kir me seqet kir. Wira mahkema de îfadeyê xwe werkîno da. Ê yekî ji min re got law te seqet min got na. Got wa dibêjim ez seqet kirim sax e qolê min rast. Îşkence de seqet kirim. Wa wira mahkema temam bû. Wa cê daha bir ma Bîngol. Erê. Bir Bîngolê bîng çend sale Bîngol de ma. Xeber de naxş bîra nekî xatî çend salî bû wê çaxê? Wê çend sal bi de 20 sal 20 sal bû bibêje. E 20 sal. Ê 18 derbas bû bû ha. Erê. La 20 sal hebû. E. Çanda çend sal Bîngol de ma. Sê salan Bîngol de ma. Sê salan Bîngolê de ma. Bîngolê anî bir Mardîn. Bir Mardînê çend sal bîn Mardîn de ma. Yê sê sala daha Mardîn de ma. Sê sal Mardîn de ma, Mardînê şinda me hesiya ve got bir Adiyama. Jûrê çû Adiyama. Bir Adiyama. Bir Adiyaman wiraj ma. Pênc sal Adiyaman ma. Pênc sal şinda me hesiya got anî Diyarbekir vira. Ey vana vira bû baş meşxûle diçon da wa dihat. Baş bû gede dest mestê min digirt te dikin ereba tekelek ereba jî geretmiş bikira me bide bir wira. Ey me diçû wa de diçû wira qardan ji me re yardim dikir digot seqet guneh e me bibe min da wa. Ez dikanim biçine wira wira rind bû baş bû. Me sakîn bû. Ê vê gal kê derê ye? Erzurum. Erzurum. Bir Erzurum, ana Erzurum dayê. Ne ez wî dibînim, ne ew min dibîne. Sala wî yek sal me ew qediya. Birî Erzurum. Ez ne nikane her wira. Ez dixwazim ki wî bînî vira ji xwe re tekelik erebesî de gelê xwe dibînî wira. Ez her wî bibînim. Ca çend salî wî qediya? 18 sal wî wa diqedi dikeve nazda. Keve nozda. Oqil roya ki vebe 18 sal wî tusqe qedi. Dikeve nazda. Ja ku li Bîngolê, Adiyamanê digeriya li wan dera hûn diçûn dihatin balê. Çawa neçûme. Diçûm bi. Zor nedihat ew qarê. Ey de zorê me diçû. Me ji mir bû cîgera me bû me çer bikim me bê hemda diçû. Wê zeman min kani biçûna. Ana de 15 sal 20 sal ji wira be nika her. Me nika her ba wî. Me ji mir ez dixwazim were vira. Ez ji lemiş dibe gedey min e kezeba min. Bo tişkî nine ba şehî camî bona dîne tişkî nekirî tiştî xelqê dizî nekirî tişkî nekirî. Ê çok şikir ya Rabbî me jê razî gedê xwe Xwedê jê razî bî inşallah. Ê nikane her bawî ez pir üzülmüş dibe. Dibe. Bîn vira ji xwe re kaniberin. Ji vêga kes diçe balê tu nikarî ji xwe? Ez nikam bavî car car derê geda me derê qîzik derê. Belê. To çî ba wî hatî yol perestê ereba herin gere herin de texsî jî here tedî belkî mero nikane here pereyê me tune ye. Mesela qewetê me tune me here were. Nexweşîna we ji ber çi bû hûn awa Nexweşiya min ketin ji çend wela sal e? ey min. Ey min ji wela tişkî tune. Ji me xaf lawer bûm û bo 11 sal im. 11 sal. 11 sal im. 11 sal im berê ez hinkî daha baş bû. Min kanibû biçûne ba wî îdare dibû. Yewaş yewaş ningê min şeqet bûn. Ê ji nikane here ba wî. Ê mecmur ez gedeyê min neçar bikim. Ez dixwazim bîni vira. Ewekî heye ew qat kê Destê min destê wî rast 180 180 raporê wî dayî ê wî. Rapor danî. Rapor wî heye. Seqetiyê. Seqet. Ji Seqet 80. nin berî seqet nina. Erê. Eşkence de seqet kirî. 180. Ê min jî 160. Se hem de ez özürlü ye hem de ew. İkisi. Ê min jî rapor min jî hene wî jî hene. Ana destê wî jî tişkî nagire seqet zaten. Sa destê wî rast. Nexweşîna te doktor nabên çi tedawîkî nekirin. Wela tedawî dikim di çare tune. Çare tune. Çi navê wê tu zanî? Ê dibe şixu dermanı niza çi ye. Êla. Dibe çare tune nabe. Tu baş nabe. Ez pir geriya min. Çûm İstanbul, çûm Ankara. Ez çûm Elazığ. Fayda tune. Ez çok şükür ya Rabbi hemd ki îşê Xwedê Xwedê da min min ji qebûl kir. Hemd ki. Xwedê sebrê bide inşallah. İnşallah. Zarî we din Hadi. ba we ne tên barî we da. Wala gedey me lawik ciya ji xwe re. Gedey wî heye te car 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 tê pirsa me dikir. Ma hinda me nine. Hinda we nîne. Na. Me di hev qêzik xijewin evlemiş kirî. Belê. Yek ji ba me ne. Je we we qîzê xwe çawa mezin kir? Ê qîzê me ji wela xwendî ew ji baş e. Dema xwedî kirî. Me got feqîrê me me got me feqîrê kişandî îdareyê me nedibû. Paş yewaş yewaş çok hemd dike. Tedî dinyayê me ji xwe toplamiş dike. Me xwe toplamiş kirî. Ma gere di heb evlemiş kirî. Baş rind e. Ê de dinyayê de tişkî de her tişt dinya werayê. Cayê. Di zemanê berê münasebeta nav bûkû û xesiya çawa bû? Ê wela xwesiya min xaltiya min bû. Belê. Way ûray xwesa balkonê. Nêzî hev. E baş me xwe re îdare dikir. Îsanê berî me newêre biçûna te bihata tişkî bixwasta me newêre bida te. Yanî me gere wa re bigota. Me negota min bi te bigota bardaqê avê bid me, me newêre bida te vê avê. Me ji gere wa re bigota ez vê bardaxa avê bidim, avê bidim. Digot bide me bida te, ne digot nede me nedida. Berî wa re bû. Berî sorim bûka bûkê sakîn bû. Melfet bû. Di emrê Ber xesiyê de xwesî bû. xwezî me ber derî rû dinişt, me nediçûm diya, me nediçû wira rû nedinişt. Me digot eyb e. Me xwesiyê xwe xweziyê xwe re nan nedixwar. Heta we negote nan bixwe me nedixwar. Ber we re bû. Me wer derbas dikir. Nava cîrana çawa bû? Nava we wan? Wela cîran me baş, gundê me baş e. Hîna jî baş e. Baş e, durumê wa, nimê xwe mesela dîn dînatê xwe baş e. Belê. Rind. Li gunda cîran wekî şehra zêdetir li hev dipirsin, ihtiyacekî wan hebe ser hev re. Îsanî berî pir baş bû. Yek kere hebû pê wî mehela pê îdare dikir. Îro tu bigota wer min re palî, ez dihat te re palî. Mesela îşê te derketa mero te dixe mero wê îş te dî ya. Ana wer nina. Da însanî berî baş bû. Pere tune bû feqîrê bû hema însan baş bû. Ê gundê me hîna baş a. Ewala. Hûn diçin wan da tu nikarî lê belkî zarok û xalo û diçin tên gunda. Wela nika herim bo 10 sal neçim gund. Diya min tune bav min jî tune. Gere me rê me ji birê min min ji mala min xanî vira. Ê wela hen gurey me hen me here ez nika herim. Ez nerdvan ez nika her diyar me. Te dî gund nerdvan a. Ez nika her were diyar wer xwar. Ez narim xwestiya min ji we ba me yê. Ma xwe nare. Yaskî hebe, tişkî mişkî hebe xwe hecî dere. Der yas fatiha dixwîne tê. Heyata gunda daha xweş bû ne? Ê wela xweş bû de berî derd tune bû. Feqîrê bû hema îsan qewet bû, îsan kar dikir. Mesela bibê rind bû a. Nexweşî tune bû xwe. Ew derd mer tune bû. Ana huzir mezir tune yan a. Ji ber çi ye? Yanî însanê berê çima derdê wan tune bû? Dîsa meriv li ba hev rûdinişt, dîsa axir ba hev rûdinişt. Derd tune bû heyrê nizan nexwe. Yek nexweş bû, nizan çawa nexweş. Dimir digo filan kes mirî. Ana dibe nizan werem bûyî, nizan pey çi mirî, nizan çi bûyî. Berî wer nebû, berî nizanibû. Yek nexweş dike digo dikişand dimir. Wer bû, wer kî berî wer bû. Berê nexweşî jî pir zêde tune bûn. Ew xwe zêde tune bû. Me navê nexweşî nizanibû. Ana ne nexweşî, navê nexweşî pir e. Hey me nizanibû çi, nizanibû çi. Berî me nizanibû. Belkî hebû jî însan nizanibû. Gundê we çi meşhûr hebûn xwarina da di? Wela gundê me çiya bû, deştê nebû. Hema ava me tune bû. Rez me hebû. Încîl me hebû û ajotina me hebû te genim menim nîsk her tişt diajot. Mala bavê min îdareyê we xweş bû. Mala xwezîrê min jî wî gundikî bar kiribû hat mala me. Tişt wa tune bû. Dirimê wan nexweş bû. Bavê min erdkî dida digot xwe re baş. Me diajot tişt min îdare. Vê tişt min jî îdare dikir pere tune bû. Kes îş wê zeman îş tune bû. Îşê hikûmat tune bû ha. Ji re tişt min dajot, heywan xwedî dikir. Yanî maîşeta wan li ser ew wan tişta bû. Rezê we pir bûn. E rez me hebû. Alî wî rez hene. Hen rez me han ana jî hene. Rez me heb têre me dihat me ji xwe re dikir bastî kes me helawî her tişt me dikir. Me erd ji dajot genim menim dihat. Heywan di xwedî dikir. Berê rûwenê malê, rûn malê tune bi şixulê heywana toplamiş dikir. Ê war kîno bû. Pêwiya xwedî dibû. Ê nika tişk tune bû îşek îş te nebû wer tu xebitî mesela. Car me daha wira yardım dikir. Car ji xwe re dikir. Yanî lazim e dê çawa qîzê xwe mezin bikin hûn ê berê hûn çêtir zanin ji bo ku huzûra wan hebe lazim e çi nesîhet û ewa qîzê xwe bikin. Wele qî min qîza min mal heye xizmetê min dike Xwedê pêxember ji wî razî be. Amîn. Cî wî cenet be înşallah. Eg wî nebe zaten ez perîşan dibim. Wî gera min xwedî dikir ê bûkê ji xwe re me îtajiya min bûkê tune ye. Ew qîzê xwedî xizmet me dike. Ew wer vira me ji wa xizmet wa dike. Gedey me de te dî gedey me. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we qebûl ke me re hesisî de we qusûrê nenêre. Xwedê ji we razî be, serçav biratî. Dî hûn paşê de dikarin tişkî bêjin ew ê Ev Xefûr înşallah li we ew bike. Ez Xefûr wela dixwazim Ev Xefûr were vira wela îta sorimê me viyayê. Sorimê hewak din tişkî tune ye. Me sorimê me Ev Xefûrê me bibê vira ber vira. Ez herim ba wî. Ez ji wî bibînim. Belkî ez bimrê û ez wî nebînim jî. Heqê min ji wî re helal be înşallah. Înşallah Xwedê wî re yardim dewam lê ji we re yardim bike. Amîn. Ê çok şikir ya Rabbi hemd dike. Me ji gedê xwe razî ye. Ji we razî be. Sorima me gedê min tune ye. Dîna axiret. Tişkî nekirî çi camî bo Xwedê. Belkî wek faydeyê wî ji me re hebe. Qismetê me bike. Înşallah me wî bibîne. Ez ana bimre jî de ez nika her wira o jî nika wer ba min. Zor zehmet. Tedî cîgerboşa 18 sal. De kî bibe tedî merû mereq dike. Belê lê çi. Ne wer. Xweda sebrê bide înşallah. Înşallah înşallah. Xwedê pêxember ji we razî be. Yardımcî be bari. Xwedê we ji tengê de neyêlîne. Xwedê ji we razî be. Xwedê şifa xêrê ji bişîne. Înşallah. Razî bin, hûn xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêrê bide we. Hûn dixebitin? Em dixebitin. Merivî em çer bikin em dixebitin. Ez îşe hatim. Xebera min tune basa de gede we telefon kir da me îş. Belê. Yarê de îş ez hatim. Îja hûn ji xwe heta piştî ku zarokê we jî hebûn hûn li gund bûn. Erê. Na em li vir bin wala. Yek daha zarokê me hebe em gund bûn. Jê şû da hatin bacêr. Îja gund xebata we li ser Xebata gund wala dawa îşî gund belî ye yanî erd nav Ez pir na gunda nemam yanî ez hatim em hatim bacêr ez. Mal gund bû feqet ez li vir dişixuliyam. Hûn çi bû xebata we? Wala xebata min arekî ez qalib de dişixuliyam. Qalib înşaat îş. 76 vir de şofirîtî dikim yanî ser erebeyê min. Belê. Îca yanî xweşiya gunda çi bû wextê heta hûn wê der bûn? Xweşiya gunda xweşiya gunda baş bû yanî normal gund gund normal bû yanî. Gund normal bû. Gund xweş bû ya bajêr? Ya gund ew hebû gund xweş yanî. Çima yanî xweşiya wî çi? Gundê me zî em başka gundê de bina gundê me de em başka bavê me wa başka gundê rabû hat gund kirdi. Gundê diya me diya me bavê min başka gund diya me başka gund. Erê. Ji em vira da bavê min ra olayek çiyê bû. Em vira rabûn ez hatim em hatin vê gundê diya me. Bavê me hat vira vira da bavê min zewicî vê gundê diya me de vira da dewam kir. Wira ma, wira erdê me tune bû yani normal em xwe dahat bacê dişixuliya. Erê. Û ez zariyê xwe li vê der mezin kir. Zarê me vira mezin bû. Zarê me bacê de mezin bû. Û wan da xwendin? Wala me da xwendin. Me da xwendin zaten du law sê hebz qîzê me. Erê. Qîz nexwend, qîza nexwend. Erê. Ewa hinkî çû oqil okuma yazma öğrenmiş bû neçû. Belê. Û wela Abdulgafur ew ew gedê Zafer me xwend da oqil. Abdulgafur heta lîse qedan bira. Lîseyê xwend. Lîseyê xwend. Îlkokul heta. Ew dî orta çû orta oqil dercê ber. Abdulgafur xatî behs kir vêga li Erzurumê ye tu çî balê? Ez du pêr ez bira hatim. Çûm min da wî. Pêr tu ji balê. Heftiyê carkî, Na, na, çi heftê me jî du me carkî em derin. Du mehê carkî. Du mehê sê meha carkî em derin. Ev îmkan ger em îmkan hebe em herin. Vira bûna em dewamî diçûn yani her heftê em diçûn. Fakat vira çar cara me dîleşe da Adalet Bakanlığı, Cezaevi Tevkif Genel Müdürlüğü. Min cevab red hat yani bu cî tune vira. Ava me ra engel derxist. Wê der cî heye yani wê der ferê cî wan. Erzurum baş Erzurum baş yani bu dûrtinê me me got yani wer vira yoksa vira cî heye vira. Cî sorunî tune yani. Wek me got yani vira nêzik bûya. Dê ew î kend nikarin herin vira zaten. Dê hiç sal ke sala wê qediya îna neçû yani nikarin here vira rê de here. Vira bû dîsa me ew ê me di bir erebê siwar dikin bir ew ê Özdilli erebe me dibir danî. Îcar vira zaten nikarin here. Me hinkî xeber da yanî bi çi çima wî girtin? Ha çima wî girtin? Diçû camiyê li mêja xwe dikir. Çima wî girtin ha. Çima wî girtin işte çû camiyê û got hatin got hûn çima derin camiyê hûn ders Quranê dixwînin. Dersa Quranê dixwînin. Yani girtina wî ew e tişkî herhalî yoksa bî olayekî bî ewkî yani tişkî wê çênebûye yani. Heta xebera bîst tune bû heta girt. Ez wî çav ez beradê jî dişixulim. Mehek cayke de 15 roj cayke de dihat bajêr. Zekit saat 11 daha polis derî xist. Çûm derî vekir got. Got hayırdır got. Kimin evidir mi got. Haydar Batmaz'ın evi. Bu kaç tane çocuğun var mı? Got iki tane var. İki oğlum, üç tane kızım. Car got nerede? Got valla Abdülgafur ser arabeki hakikaten bir gav ser servis gider şoğluyor. Erê. Got şu ses servis servis ev var ana saat yazdı. Ama haber da bu herhalde yanlış attığını o müzekir xwarda telsiz var ha telefon kir ku tamam gelin gelmiş. O içeri Abdülgafur demek ti xwar arabe ti berderi wî digirin. O wî çağı da girtin, ew girtin. Çi xay wî maye? Ma hîna 19 sal tê de. Hîna 11 falan may. 19 sal tê de. Hîna 30 sal dayî. 19 sal tê de hîna 11 sal mayî. Xwedê yardımcı be, Xwedê sebrê bide. Xwedê daha yardımcı kişa wan ew tê de ew hevalek tê de. Bêrek tê de, Müslümanek tê de. Amin. Xwedê Teala kişa yardımcı wan be. Amin. Xwedê Teala qapiyê xêrî vekir wan. Amin. Metavera. Ew başka bêçe. Ji we razî be. Xwedê babaka Xwedê Teala evî yani ew wê dike başka ew heme tune yani.